Kempa Misêrîkê yek ji wan kempan e yên Kurdên Tirkiya ji sala 1994 ê were lê akincî bûn. Pitir ji 300 xêzana lê cîn. Li rojavayê qeza Sêmêlê. Nûke penaber bûyne xwedanên xwe xaniyan û digel civakê deverê xwe guncandiye. Digel xelkê vêrê bê ferq û cuda ye. Hikûmeta herêmê, hikûmeta me hemiyan e û em hemî Kurd în birayê têkîn, jiyaneka xweş em pê ve derbas dikin, ferq û cudayî nîne. Em hemî aîleyek în. Di 26 salan de ji penaberiya xwe li Herêma Kurdistanê, hêşta dibê nasname û belgeyên yasayî ne. Yek ji daxwazên wan ew e wergirtina nasnaman e. Bes hinde tiştê tên em jê mehrûm în. Wextê em biçîne erdekê bi xwe amiliyê bikin, bêjne me hewe cinsî nînin. Hûn qebîl nabin, îqamê naçê bît hûn va cihêt resmî bi xwe şolî bikin, amiliyê bikin. Ev e 27 sal e em vêrê heta vê gavê me cinsî nînin û erzaqê ji me qet'e kirî. Ew kesek nebît, ev ê weko bi xwe li vêrê eqd û zewac jinkek xizmanî digel vêrê kiribîn, ewa cinsî hebin ew stînin erzaqî. Bes ev ê dîtir heta vê gavê me maf nîne, me cinsî nînin, em daxwazê dikin cinsîya bidene me. Erzaqê ji me qet'e kirî ke enneho vane cinsî nînin. Ev di sê kempa em hatine wekî bêjin kempa Etrîş, kempa Girêgewrê, ev e kempa Misêrîkê. Pêşayîkê ez hêvî hêvî ricayê min ji hemî rêkxirawê cîhanî ev ê nûke li vêrê û ji hikûmeta me me divê çavekî gelekî ew dî berê xwe bidine muhacir van penabera. Rastî gelekî masiyet me yê hene. Gelek xêzanê di nav me de gelekî hejar in û em ji gelek tiştayê mehrûm bûne. Yek ji wan ev e çend sal e ke erzaqê ji me qet'e kirine. Ya duwê ev e 25 sal e tu li kê dewletê ba tu nûke xwedan meselen cinsiya xwe bê heta nûke me cinsiyet yekê ji me cinsiye nînin. Ji kempa penaberên Kurdên Tirkiya li Misêrîkê Selam Balayî digel we de ye. Ev xelke hemî an ku ev penabere têkelî civakî bûne bi rengekê berfireh. We nûke bûyne xwedanên xwe xaniya û tinê heta nûke nasname bo nehatîne çêkirin.